Temaşevanên me em dîsa bi bernameyeke hilbijartinê taybet em ber wan in. Em li Mêrsînê ne. Li vira vekirine buroyek ya hilbijartinê heye. Em dixwazin mîkrofona xwe dirêjê gel bikin. Hela ka çi difikirin? Xaltî merheba we. Merheba ser çava. Çawan baş? Baş e, bira ruhê we sax be. Xaltî rewşa Mêrsînê çawa ye ya hilbijartinê? Ew ê çawa bibe em dixwazin fikre te. Ê de înşallah, înşallah wê Xwedê dest me ve bîn, înşallah em ê serkevin. Înşallah. Yan bira miletê me çawa tev bigere ji bo em serkevin? Ê wele miletê me divê em em ê serkevin. Erê divê em ê serkevin. Ê bi te bi te ana rewş çi ye we çawa be tu çi dixwazî? Em çi dixwazin? Em serketinê dixwazin û em vê înşallah vaya bikeve û înşallah em ê serkevin û em miletê xwe de miletê me giş divê divê em baş in, divê em ê serkevin, divê em ê bidin. Yan ji bo serkeftinê divê milet çawa tev bigere? Fena tiştê em jê fehm dikin baş e. Erê înşallah. Da gotinên wey dawî heye ji bo temaşewanan dixwazin çi bê? Bira zanibin bavî jî navîtinê de xerab nekin bes. İnşallah me bavîne gula me belû ye û hêva me belû ye. Em zanin bavîne çima em nizanin. Ev serê 50 salî em davîne. Ma me îro ye me bielime. Ya walla. Tamam katra. Xerab nekin bes. Wexta raya avîtinê wira de doxrî bike hinek heyî nizanin. Rewşa we xebata we vira çawa ye em bêjin hewiya we çi ye em dixwazin hinek fikra we. Belê. Îro ev bîroya me çare em li Mêrsînê vedikin. Ji bo wê bîroya vekirê me coş derbas dibe, xweş derbas dibe. Hedefa me vira jî em dibê çar, kemî çara jî em qebûl nakin yanî. Hedefa me jî genelde sed e. İnşallah em ê bi ser kevin. Û coşa ew kê dibînin weke cofa cewşa Newrozê derbas dibe. Ji wê avê em kêfxweş in, gel jî bi coş e. Em ê inşallah bi ser kevin. A azadî, a azadî. Di derheqa em bêjin ewlehiya hilbijartinê de em dixwazin di temaşewan we re çi parve bikin pêşniyara we çi ye? Çawa tev bigerin? Ewlehiya hilbijartinê yanî em dengê xwe bidin û werin mala razin bes. Na. Em gerek wextek em dengê xwe jî bidin ji bo sandık güvenliği em heta sandıqê me giş venebin em mektebê li ser sandıqê xwe giş berpirsyar ne yani ki gelê me giş berpirsyar e weka wê vekîl kî weka wê il başkan kî em giş berpirsyarê wê sandıqê ne heta em armanca xwe bigirin dawî em hedefê bistînin em ê çaqê çir malê xwe 15 gulanê inşallah em ê giş berdore halayeke mezin bigirin. Coşa mezin bigirin a azadî a azadî. Spas. Spas xweş. Gul li Mêrsînê rewşa xebatê em bêjin ya hilbijartinê çawa ye û encamek çawa dixwazin? Hewiya we çi ye? Belê. Niha we kon dizanin bajarê Mêrsînê bajarên Tirkiyeyê bajarekî cuda ye. Yanî mîna Kurdistanekê esna mezin e. Her deverê Kurdistanê koçberî li vir heye. Yanî hêviyê me mezin in. Wek Partiya Keska Şîn ya Çep em ê serkeftinekê mezin dest bixin. Heya niha di wekîlê me yê HDP'ê hevîn. Ama hedefa me çar in. Yanî çara kêmtir hewce em nestînin. Ev kelecana gel heye. Hûn jî dibînin Ramazan e, Erefa Eyd heye. Hemberê wê jî gelê me dimeşe qada vekirinê bîroya me. Serkeftinekî mezin hêviya me ye yanî. Herî dawî ji bo ewlehiya hilbijartine bangawaziya we çi ye? Belê ez wek namzet im jî niha, namzete Mêrsînê me jî. Yanî em bangawaziya ciwanê xwe dikin. Bi taybetî dayikê xwe, xwişkên xwe yên delal sandiqê xwe xwedî derbikevin. Yanî em vê baweriyê de ne wê xwedî derkevin lê belê hêviya me ciwanê me bi taybetî heye va sandiqê xwe nîrxê xwe derkevin. Yanî xwedî derketina dengê xwe Xwedî derketina nîrxê xwe ye. Xwedî derketina girtiyên zindanan e. Xwedî derketina Selahattin Demirtaş û hemû rê hevalê wî ne. Hêviya me, bangaziya me ev e. Em spas dikin. Em jî spas dikin qewat be ji we. Gelek sağ be, spas dikim ser çavan. Xale merhaba te. Merhaba merhaba. Çawa baş? Sağ be ez başım inşallah. İnşallah em hemû baş bine. Ji bo ku em hemû baş bûn divê çi çê bibe, çawa bibe? Vê ji me re serkeftî çêbibe. Demeke ne çêdibî ema ji ji miletê me re serkeftina bibe. Erê sewtê min re ketiye pir nikan bijûl bibim. A ji me giya re her bêjî. Ser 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 çava. Wele hêviya min ji gelê me Kurd ê solcî, sosyalîst, ereb, çerkez, laz ji her kesî umûda me heye yanê besî da bira va sîstema bê guherandin yanê bi rastî milet pir mexdûr e, milet pir eciz e. Heq tune, hiqûq tune, edalet tune, tiştek nemaye. Em dibên înşallah viya gelê nava Tirkiyê rû dinin viya degiş kin. Ji bo ku ew biguhere degiş bibe duê em çawa tev bikerin, em çi bikin? Gerek em em mal bi mal bigerin, însan bi însan bigerin, em her kes her yek rayekê, oyekê bînin, em ê vî îşî degiş bikin. Destê me de ye û ew ê bibe. Em ê degişî bikin. Herî dawî tu dixwazî çi bêjî ji bo gelê me? Ji bo gelê me ez ban gelê me dikim. Ez reca û minet ji wan dikim. Bira her tiştî deynê hêlekê, her tiştî rake li viya deynê. Sade we sade, bira vê hilbijartinê de destê xwe bidin ser ûjdanê xwe û bi ûjdanî tev bigerin. Xwesteka min ji miletê me ev e û înşellah ê wer jî bibe bi a Xwedê. Sağ bî, spas. Gelek mala va Xwedê Xwedê vî îşê we ji xêr û xweşî bike. Ji bo we divê em çawa tev bigerin? Milet bira çi bike? Bira girt başiyê bike înşallah. Erê welle. Rî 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 rî. Tamam. Tu gotinên te dawî heye ji bo miletê me. Bira çi bike? Bira girt destê xwe bi hev de û girt ser bi bimeşe û bira tu ser name tune be em girt xwe û bira be. Saet xweş qewet. Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê bi te de. Şikir Anal tu li Mersînê dijî, vi roj em bên hilbijartinê dê dest pê kir. Rast e. No nêrîna te çi ye, rewş çi ye, em çawa tev bigerin, we çawa be, em dixwazin nêrîna te hildin. Wala nêrîna min çi ye? Nêrîna min em serkevin. Ji bo wê divê çawa em tev bigerin? Bo serkeftinê. Ji bo serkeftinê em gî gî bişixulin. Temamê gî teve we em gerek gî bişixulin ku em serkevin. Em sandiqa tije bikin yosa xerab e yanî dawiya me. Rast. Hûn çawa difikirin di vê derheqê de mamoste bên hilbijartin dest pê kiriye. Rewşa Mêrsînê çawa ye bi tevayî çi bibe we baş be em dixwazin. Walla em bawer dikin baş be. Îşela em serkevin jî. Ji bo başbûn û serkeftinê divê milet çawa tev bigere? Hesasiyeta wan çi be? Xebat geres hebe. Xebat tune be nabe. Xebat hebe. Îşela em serkevin. Tamam. Sağ bî. Ser çavan. Hûn çi difikirin? Rewşa hilbijartinê vira çawa ye? Hêviya we çi ye? Düşünca me fikra me giheke yanî gerek em serkevin. Ku ser ser nekevin Sonya Türkiye hatiye. Türkiye qedê yanî. Gerek em vayê dewirmiş bikin. Ji bo ewlehiya hilbijartinê divê em çawa tev bikin? Mesela em rêya xwe bavin herin ma rûnin bes. Na gerek e ji rayê xwe sahîb derkevin, bi xwedî derkevin, teqîb bikin. Teqîb nekin zaten her wênê dilîzê yanî em zanin her wênê dilîzê yanî. Her dewî gotinik te heye ji bo temaşewanan? Walla gerek em xebat xebatê bîtir serkeftin xebatê dibê. Île serkeftin. Spas. Spas. Ho merhaba te. Merhaba. Çawa tu baş? Sağ bî spas. Hûn ha Mêrsîn me temamî em bên Tirkiye hilbijartin dest pê kir xebata wan. Mêrsîn ji wisa îro bîrok tê vekirin. Rewşa vir çi ye, coşa vir çi ye, hêviya te çi ne? Em daîma serketinê dixwazin. Daîma serketin, serketin, serketin. Ji bo vê çi hewce ye ji bo serketin? Xebata mezin. Sağ ol. Mamoste merhaba. Merhaba. Çawa baş? Spas dikim sağ bî. Mamoste me got ya hilbijartin dest pê kir xebata bê heftek der rojin. Rewşa Mêrsînê çawa tu çawa dibînî? Bi tevayî Tirkiye divê çawa bê tevgerîn? Em dixwazin fikre te hildin. Bi tevayî bi tevaya Tirkî Selo Başkan me sözek bi hev re dayê. Em ê sedî bişînin Mêrsînê. Em ê bişînin meclîsê sed milet wekîliyê xwe. Li Mêrsînê jî înşale em ê bi tevayî bi gelekî serkevin. Ema nayê wê maneyê em oyê xwe qulanmîş kir rayê xwe û em her li malê rûnin na. Heta milet milet wekîlê me ne li wê qoltixê rûnene asla em li malê rû jî nanin. Tek çara me, tek umûda me milet wekîliyê me yê û Yeşîl Sol Partî. Başka çara me nîne. Her dawê tu dixwazî çi bêjî temaşewan me re wek hişyariyek, wek peşniyarek her dawê peyvê te çi ye? Peyva me ev e kî bira partî ji nav gelê xwe dernekevin. Daîme bi gelê xwe re bi, gelî wî zate bi wî re ye. Em bi partiya xwe re ne, bira ew jî bi me re ji nav me dernekeve. Me xebatên bijartinê dest pê kirin. Zaten di nav de ne. Daxwaza te hêviya te çi ye? Halkê me bira nav me keve. Miletî me yî partiyê gere nav me de çalışmê bike. Daxwaza me wa ye. Bi me tenê nawe. Hevalım merhaba te. Çawa baş? Baş, baş, razî be. Me me got hilbijartin xebat dest pê kir. Hêviya te çi ye bo vê hilbijartinê? Em serhevtî dixwazin, em aşitî dixwazin, em dixwazin em êzgir bin, em dixwazin em her tiştî serbest bin, em pîrek serbest bin, qîzê me serbest bin, em her ku bira pirsa me tune be, em serhevtî dixwazin. Ji bo vê divê miletê me çawa tev bigere? Wele ew ku her sal be ew ê xweş derxînin. Înşallah em beklentiya me ev e. Xwedê şerefê bide, Xwedê hicretê bide. Destê zalima derxîne me înşallah. Hadi qurban. Sağ bî. Saeta we xweş. Tu çi difikirî xaltê bi te bira çawa be encam Bira kurmancê me rav ser niga bira em gişt çêre çocuğê xwe em em bin baskiya Erdogan derkevê em mirên em gişt kuştin em gişt hefsala rizandin. İnşallah Xwedê heqê me nehêlî. İnşallah em ê serkev bilind bibe ew ê di erdê kevin. Bi qeweta Xwedê. Mesela em herin dengê xwe bidin û werin mala razin bes dike? Em ê her dengê xwe bidin ku em ê werin mala xwe. Em na em ê kolana be. Em ê li kolana be. Em hîç malê ra nazê. Herî dawî bangawaziya te çi ye ji bo gel? Ji bo gel bangawaziya me yî miletê me ser serkeve. Em ê li kolana bê, em ê sewa xwîna xwe, sewa şehîdê xwe, sewa hefsiyê xwe, em ê sewa, em ê sewa, em ê sewa her kes. Miletê me her kes. Gencê delalê gir riziyan. Gir min destê Erdogan da riziyan. Em ne gune ne. Spas xaltî, xwe baş bine. Spas xweş bê, Xwedê ji te razî bê, saeta we xweş bê, emrê we dirêj bê, hûn pir bin înşallah, hûn here bin. Xaltî merhaba te. Merhaba. Çawa baş? Baş çok şükür çok şükür. İnşallah Xwedê rame bi xêr ke. A Xwedê, Xwedê tewa me li erdê nexîne. Xwedê kêfa dijmina li me nîne. İnşallah a Xwedê. Ji bo we bira miletî me çawa tev bikere ji bo serkeftina bira milet çi bike? Ma rezîlî ma rezîliyê pêr çi heye? Em ketine xelê a. İnşallah wê xelas bibe a Xwedê. Yani bira miletî me çawa tev bikere ji bo ku em vê bifiltin em bêjin bira milet çi bike? Ê bira millet çi bike? Bira heya a baş e bi millet bike. A çê bike? Başka heye. Wekî din tişkî nizanim. Tamam spas xwe. Hevalê me hilbijartin dest pê kir xebat hilbijartinê tu bê ew du hefte ne. Rewşa Mêrsînê çi ye? Heviya te çi ye? Tu dixwazî çawa derbas be encam çi be? Wele görüşa me ev e yanî ez dixwazim vê sêçima hanê em gî li rayê xwe xwedî derkevin û em miletê xwe xwedî derkevin em milet wekîliyê xwe dîsanê bişin meclisê Yeşîl Sol Partî em destek bikin her kes xwe li xwe xwedî derkeve. Vê sêçma hanê ji me pir önemlî ye gerek em li xwe xwedî derkevin yanî Kurd di tengasiya pir mezin de ye. Artık em bes rayê xwe bifiroşin, em xwe bi çayê, xwe bi miqarna em xwe nefiroşin. Yani millet gerek hekî îca şiyar bi va milletê Kurdê me yê ki berê li ser riya partiyê din û gere ew jî vegere li va millet wekîliyê xwe em Demirtaş ji hepsê derxin. Yani ev yani Kurd di tengasiya pir mezin de ye. Bes e, em heta kî derê em ê xulamî ji we, em vêya dixwazin ji miletê xwe. Ev yanî. Ji bo endamik beş, ji bo ke endamik baş bê hildan divê milet çawa tev bikere, çawa nêzik bibe? Ji bona min mesele milet gerek rayê xwe li sandiqê xwe xwedî derkeve û roja sêşimê bi edaletî oyê xwe xulamîj bike. Her kes zane partiya heta niha milet xulamîj bûye. AKP millet perişan kiriye, millet birçî ye. Her tişt teneka rû pîvaz çûyî 30 milyon pere pîvaz. Yani me nikar pîvaz a bikere heta me em çi bibêje. Yani tiştê em bibêje pir e. Heta nisibê em miştek li dawiya yani millet zorluğê de ye. Ama bi bira pîvaza bigire û berde. Yani wextê Îro Cumhurbaşkanı ya kî baş wer ser meclisê belkî Kurd, Tirk, edaletî tev de em yaşamîş bibin. Yani Kurd, Tirk em pevre edalet bibe, pevre em hevdû xankiyê neke. İnşallah em ê qazanç bikin. Başka ji derdê me ew e. Ji bo qezanca divê çi be? Ji ber zulmekarê hanê gere em xelas. Ji bo we em çi bikin? Bixebtin, em rêya xwe bidin herin me razin. Em bi şev û bi roj gere em bixebtin. Seke wextê razanê nîne. Gerçek. Herî dawî bangawaziyek te heye ji bo milet. Ez jî qedê ku dibê ya kes ran nezê. Her kes bila bixebite heya roja 15 Mayisê gerek em vî zaferanê qazanç kin ji destê vî zulman ji vî ber vî faşîzmanê xelas kin. Sağ ol, spas. Gelek spas, teşekkür. Tu çi difikirî? Ez? Law zan çawa? Yani hew nawe ez xebera bide. Hew nawe em xebera bide. Na xeber tune. Na hilbijartin dest pê kiriye tu dixwazî encam çir be. Encamek çawa Gerek degiş bibe, degiş bibe. Ji bo ku degiş bibe divê milet çir bike. Ya em ê raya xwe bid xwe û partiya me divê çi em ê gorî wê hereket bikin. Yani bê çi ew ew. Çünkü ez jî û malbata min jî komple. Çünkü ez sermiyanê mala xwe me. Ez çi yönê ez didim wan. Eh. Yani inşallah em qezemîş bikin. Ji bo ciwana bangawazê te çi ye? Ciwan bira çawa te bike? Keko zan çawa yani psikolojik men yani wek hewê psikolojik men ser vî miletî milet sar e. Çünkü wel serê xistî serî xistî yani milet heq skana heq sî. Dîse jî helal bij milet re. Yani inşallah em qezim jî başka yapacak bir şey yok. Tamam sağ ol spas. Ser çava ser sera. Keko merhaba te. Sabi. Çawa baş. Sabit çavayı. Na tu wek ciwan. Belê. Tu vê hilbijartinê de bendewariya te çi ye? Tu çi dixwazî? Serkeftinê. Ji bo wê divê çi bê kirin? Me soz dayî soz dayîn em ê dexin. Bi îzna Xwedê bi qeweta Xwedê me dekevin. Vê neqlê me bistînin. Sax bi. Sax bi spas. Saxtir Xwedê ser ezî bi rehmetê bi. Temaşevanên me bi bernameyek taybet ya hilbijartinê em îro ji hatin vekirine birok ya hilbijartinê li Mêrsînê. Me mikrofon dirêjî gel kir û daxwaza wan û heviya wan me xwest em we re parve bikin bi bernameyek di de em ê dîsa bi hev re bin.